دەم باش خوێندەکارێن دەلال و هێژا ئیرۆ ئەمێ بەهەڤرە وانەیەکێن و ببن بەشەکەن و وانەیەن و ئینشەڵڵا ئەم بخۆشی هەردوورە دەرباز کرد مە وانا گۆچوو مە شیناتی مە قرالگەها شیناتیە مە خەلاس کرد ئانها ئەمێ قرالگەها لاورە وەکو ئەم دزانن گۆ قرالگەها لاوران ژ چپێکتی ژە هەژمارن گەلێکی مەزن ژ لاورە زانیارێ یەکەم گۆ سەر دابەشکردنا لاوران لێکۆلین کرد زانیارێ یۆنانستی ئەرستۆ بوو قرالگەها لاوران دابەش دەبێ لە دوو بەشان لاورên بەهەستی و لاورên بێهەستی قرالگەها لاوران دوو بەشن دەبێت چێ لاورên بەهەستی و لاورên بێهەستی هەر بژی ژوەر لاورên بێهەستی و لاورên بەهەستی لاورên بێهەستی ئیرۆ ئەمێ لاورên بێهەستی بەهەڤرە ناس بکن بێ ئەو لاور چنە لە کور دژین چاوا پڕ دبن و ئەمێ شاغێ وان ناس بکن بە هەڤدوورە دەوەرە لاورên بێهەستی لاورên بێهەستی li şeş şaxa dabeş dibin. Şeş şaxên lawerên bêhestî hene. Em ê yek bi yek van şaxa bi hev re lêkolîn bikin. Şaxa yekê navê wê şaxa sponcan. Şaxa duyem şaxa kurmikan. Sêyem û borînin me şaxeke me berî yekê danî ji bo bes şaxa gezîndaran şaxa kurmikan. Ya çara şaxa nermikan şaxa pirpeyan uya davi şaxa kevil jijiyan şeş şaxê me hene ê lawerên bêhestî. Çeş şaxê me hene ê lawerên bêhestî? Şeş şaxê me hene ê lawerên bêhestî. Şaxa sponcan, şaxa gezîndaran, şaxa kurmikan, şaxa nermikan û a pirpêyan û a kevil jijiyan. Em ê anha
ئەمێ شاغا سپۆنجان بخوێنن. شاغا سپۆنجان ئەف شاغ چنە؟ li kur jiyan dikin. Çawa pir dibin. Şaxa sponcan. Ew lawirin bêhestî ne. Li kur jiyan dikin di nav avên şor û avên şêrîn. Şaxên sponcan çine? Lawirin bêhestî ne. Li kur jiyan dikin li nav avên şor û hin ji wan avên şêrîn. Bi piranî di nav avê şor de ne û bê tevgerin. Tevgera wa tune ye. Mînakil ser wê sponj. Mînakil ser wê sponj. Ma got mînak ser sponjan çi li kur jiyan dikin? Ma got li ava nav ava di nav ava şor û şêrîn. Lê bi piraniya xwe di nav ava şor de ne. Hindik ji wan di nav ava şêrîn de ne. Ma got mînakil ser wa sponj. Sponj çi ye? Sponj lawir e. Bêhestî ye ji şaxa sponcan e û lawirekî gelekî hêsan e. Berê di demên berê de digotin ku ev nav şînatiya de ye. Lê ne şînatî ye. Çima? Ji ber ku tîmara xwe nikare bi xwe dest bixe. Ji ber vê yekê ne hilberîn kere ne şînatî ye, lawir e. Aniha em ê nas me got sponj çi ye? Lawir e. Bêhestî ye, rengê wa zerê serspî ve ye û li pir hêsan e, ti pergal li cem tune ye. Ne pergala sinirê, ne pergala helandinê û ne ya geranê. Pergala nahewîne. Ji ber wilo dema ku em hişyariyê bidin şaneyeke ji şaneyê we hemû sponj hişyar nabe. Ew şaneya ku me hişyar kiriye ew tenê hişyar dibe. Ji ber ku bi hevdû ne girê dayîne. Tu pergal tune ku va sponja bi hev ve girê bide. Sponj çawa tîmar dibe. Em ji were xêz bikin. Binebê sponj çawa ye. Vî awayî di nav avên şor de jiyan dikin. Hindik ji wan di nav avên şêrîn de. Ê di nav avên şêrîn de rengê wa bi ser keskeve ye. Çima rengê wa bi ser keskeve ye? Ji ber ku hinek keviz xweldora wê digerînin û di nav wan kunê wênan de û em berê zanin ku keviz çi dike? Bûyera fotosentez pêk tîne ji bo lo rengê kesk dide wê sponjê. Ev sponj wilo ye. Kun li derdora wê hene, ha ev kunê ha. Nebê çawa ye, ha wilo. Vî awayî ev jêr dibêjin kunê kunê bi hinistandinê û ev kuna mezin kuna bi hindayînê. Çawa tîmar dibe ev sponj. Ev sponj dema ku av derbasî va kunan dibe, ev av çi di nav avê de heye? Di nav avê de heyberên ê tîmarê ê pişafkî heye.
Ev avaha derbasî va kunan dibe li ser vir çi hene? Li vir şaneyên hene, şaneyên biçûk in. Bi vî awayî ne ev şane. Ev şaneya ha û nivê navalo biçûk nabînin avaya heyberên tîmarê hawlo dehev dide. Hawlo bi aliyê hindirê wê nade. Li vir wilo tîmar dibe û bi hindana xwe jî pêk tîne. Di vir derbas dibe û di kuna bêhindayînê re derdikeve. Di vir xwe tîmar jî dike û bêhindanê jî dike. Ana sponc îca çawa xwe pir dike. Me got anha sponc çawa xwe pir dike. Pirbûn li cem sponca. Çawa xwe pir dike, bi de awaya sponc xwe pir dike. Bi zayendî û nezayendî. Bi çend awaya xwe pir dike? Zayendî û nezayendî. Bi de awaya sponc xwe pir dike, bi zayendî û nezayendî. Zayendî çawa. Bala xwe bidin vê wêneya me. Di sponc çi di hindirê wêne hene? Sponc nêre mê ye. û şaneyên nêr jî li cem hene û hêka a hêk jî li cem heye. Çawa xwe pir dike. Di ev sponca ha wê ên nêr, şaneyên nêr li vir çi derdikeve jê? Şaneyên nêr. Bala xwe bidinê çawayê şaneyên nêr. Şaneyên nêr di kuna xwe yên bêhindayînê de davêje li vir sponcek dî tê di kunê bêhistandinê re derbasî hindirê sponca dê dibe. Di vir de çi heye? Li ser vir. Aha vir de. Ma got şane hene. Ev şaneyên ha. Ev şaneya nêr derbasî vir dibe. Hêk di vir de ye. Aha di vir de heye. Wê ev şaneya nêr derbas dibe û di vir de çi çê dike? Hêka bergirtî. Zayî got. Çi çê dike li vir? Hêka bergirtî. Ev hêka bergirtî çawa dibe? Di kuna bêhindayînê de derdikeve û çi dibiçe? Dibe kurmikek biçûk li vir piştire parve dibe û dibe sponcek biçûk û her wiha mezin dibe û dibe sponcek dî. Ji me lawirekî nû çê dike li vir. Ev pirbûna zayendî. Pirbûya zayendî çawa çê dibe pirbûna zayendî? Ma got bê şaneyên nêr û şaneya mê hêka bergirtî çê dibe û lawirekî nû didine. Ev pirbûna a zayendî. A nezayendî. A nezayendî di du ayana, bi du awayayê bişkojî û nûkirî. Bişkojî û nûkirî. Nûkirî çi ye? Dema got ana ez qetekê ji vê esfinca ha jêkim. Got qetek te ji esfincê jêkir te av te danî ew qeta biçûk mezin dibe û dibe esfincek nû. Sponcek nû jê derdikeve. Ev a nûkirî ye. A bişkoj ev dema got ez bêjim ev sponceke qetek ji vê sponcê derdikeve. Ji nefsa dayîka xwe weke wê yan wê bi dayîka xwe ve bimînî jiyan bike ya başqe dibe û li başqe dibe û jiyana xwe berdewam dike. A nezayendî ma got çend şêweyê wê hene? Di şêweyê
پربوونان نەزایەندی چێ و چێ نوکردن و بژگۆش. ماگۆ پربوونا نەزایەندی جەم سپۆنجان بدی شێوەیایە بشکۆش بوون و نوکردن. ئەف me li ser lawirê sponjê me waneya xwe dawî kir ser sponcan. Anha em ê derbasî şaxeke nû bibin, şaxa gezîndaran. Şaxa gezîndara ew jî şaxa a duyem e. Şaxa gezîndara li kur jiyan dikin û çawa pir dibin û çawa tîmar dibin. Şaxa gezîndaran. Ev şaxa duay. Bango şaxa gezîndara çini? Şaxa gezîndara ew jî lawirên bêhestî ne û li kur jiyan dikin nav avên şor bi piraniya xwe nav avê şor de jiyan dikin lê hin ji wan nav avê şêrîn de. Ê nav avê şêrîn de jiyan dikin mînak li ser wa haydira. Em ê îro li ser haydira em ê bi awayekî kurd taybetmendiyê ê şaxa gezîndaran em ê ser hîdira em ê nas bikin. Haydira. Haydira çi ye? Haydira lawireke bêhestî ye. Lawirek bêhestî ye. Gewdeyê wî, laşê wî ji sê qatan pêk tê. Qata rûçerim a derveyî û qata a hundir û qatek di navbera wa de yê qateke cîlatînî ye. Qatek cîlatînî ye. Ev heydira çawa tîmar dibe? Ev gezîndar çil cem wan henin? Li cem wan henin şaneyên pîvedanê. Şaneyên pîvedanê anha em ê bibînin bê şaneyê wan pîvedanê çawa ye û çawa nêçîrê dike bi wan şaneyên xwe. Bi vî awayî hîdira. Gewdeyê wî dirêj tê. Çawa tevgerê dike bi çeqla. Çeqla tevgerê dike. Evana bala xwedênê wek qançiyan e divir di devê. Ev dev li cem hîdira hem dev jî û hem anûse jî. Yani berhemê ku piştî got xwarina got tê hilandin di wî devî jî davê ji derve. Ev bala xwedînê ev şaneyên pîvedanê li vir in. Li vir çi hene? Şaneyên pîvedanê. Ji bo çi ye? Ji bo pê nêçîrê bike û tîmara xwe bi dest bixe. Ev şaneyên pîvedanê ev wilo weke tayekî zirav jê derdikeve di laşê lawirên ê jê biçûktir dema got laş jî dirê lawir pê nizane. Piştre lawir xewre dere jehr diwadene û cawana dadqurtîne bi van evên evana evî wek kiliya û dirêj wana dixe dev de û di hindirê wê nade tê hilandin bi va qatên ê hundir. Di vir de tîmara wê tê hilandin. Lawirên ji xwe biçûktir, ser lawirên ji xwe biçûktir tîmar dibin. Ev tîmara heydrayê. Ana pirbûn li cem wan. Pirbûn. Pirbûn li cem haydira ew jî weke
سپۆنجان زایەندی و نەزایەندی. زایەندی و نەزایەندی. زایەندی چاوە. ئەڤ نە هیدرایە. هیدرا ئێن نێر وا هەنە و یێن نێر. چاواش هەردوو تێن جوداکردن. ئێنێر ئەهولۆ وەک کیسال جەم هەیە. ئەهولۆ داگرتی شانەیên نێرن. ئەڤ ئێ نێرن. نێر ئەڤایە پشتی بۆ دگهێژن ئەف شانەیە نێر دگهێژن با شانەیان دناو ئاوێ دڕداویش. بە ئاوێرە تێ جەم هیدرەکەدن یا مێ مەگوت ئازایەندی چاوە هەیدرایەک ji هەیدراک نێر û هەیدرا مێ. ئامێ هێکل جەم هەیە و ئێ نێر شانەیە نێر جەم هەیە. شانەیە نێر bi şaneya amê bi hêka mêre hêka bergirtî çê dike. Ev hêka bergirtî parvebûn parve dibe parve dibe ji me re hîdrakê nû didime. Ev a zayendî bû. A nezayendî. Ê nezayendî jî wek sponcan bi di şêweya nûkirin û bişkojbûn. Nûkirin û bişkojbûn. Nezayendî bi çi bişkojbûn û nûkirin. Bişkojbûn çawa ev ne hîdraye bişkojbûn a hewlo. Qetek ji hîdrayê derdikeve û a hewlo. Piştre li vir re qut dibe û li halê xwe îca jiyana xwe berdewam dike. Ev bişkojbûn e. Nûkirin dema got mero hîdrakê qut bike nêvî re û ya binî. Ev dibe yek nû ya dijî xwe nû dike dibe hîdrak nû. Ev nûkirin bişkojbûn. Hîdra lawirek bê hestî ye di nav avê şor de jiyan dike û di nav avê şêrî. Ê di nav avê şêrî mînak serwa hîdra. Hîdra tîmar dibe li ser lawirên yê biçûk di nav avê de û li ser û xwe pir dike bi di awaya zayendî û nezayendî. Axa ev çi qelem e? Şaxa siyal ceme, şaxa kurmuka. Şaxa kurmuka sê cûreyên kurmal ceme hene. Kurmên tayî, û kurmên lûleyî û kurmê erdê. Kurmê tayî wek çê? Kurmê çêlekan û kurmê berazan. Ji navê wa xuyanî dike. Kurmê tayî. Kurmê tayî çawanî yanî kurmen weka tan e. Serê wa biçûk e
و جي چی پیکتی لا شیوانا جی سری و جی قرکه و جی خلکان پیکتی چقا خلک دوری سری هره بحن دبه و مزن دبه و هر هندری خلک که ده پرگاله ای پربونه تیده هیا او بخواه هیکا برگرتی چید به و هر گو تیگ هاشتن او خلک جی کرم و دقته بدما گو لاور یان مروی ایگو کرم وار هبه دستاوی را پیره دردکوه درده اف هیکین گهاشتی دردکوه درده لسر گیای دما گو لسر گیای دمینه لاور چیلک یان براز گو خوار یان گو چیلکی خوار اف هیکا کرم دکوه دگدیا ده هندری گدیا چیلک و براز ده جی قالکاش در و جید کوه و کرمک بچوک جید درد کوه اف کرمها درد کرد دمینه ده هندری ماسولکین گوشتی براز و چیلکان دما گومروف درد وی گوشتی دکره و نکلیله اف کرمکا بچوک جی گوشتی چیلک و جی گوشتی براز دیگه مروف او بمروف را ده هندری گدیا ویناده و ده هندری روویان ده اف کرمها مزند به و دريجبونا وي يان كرمن چيلكا دگهيج جحشت حطان 10 مترا و يان برازاجي 4 تا 6 مترا دريج دبه ليه تشتي جداهي قد نافبرا واد هبه اوانا د سري وينا ده 4 مجوك هنه ليه بنرن 4 مجوك د سري آتاي آچيلكا دهيه ليه برازان تشتك دهيه جبلي و 4 مجوكان ده ستری هنه اف ستری دبس دما جار ناجی گو خوین دما گو ایگو پیر هبه مروف وقتی دستاوی ده خوین زیده پیر درد کوش درد هاولو ستری دسره وی کرمید هنه جبلی وام جوکا اف مجوکی هاش بوچنه اف مجوکی ها خبرووی زراف دگره ای مروفان خو پیو دگره او لسر وی تیمارا ده هندر رووی مروفان ده تیمار دبه یعنی مشه خورن خوارنا خواه نکارن لش خورت چیکن مشه خور با آوائه کی آمد جه خورت دبن پرگالا حلاندنی جیره نپیوسته جبرگو خوارنا حلاندی دبه چاوا تیوگو هستن مروان جه گوشت برازان او جه گوشت چیلکان کرمن تایینه کرمن لولهی او جی رنگی وان سبیب سر سوره بنه اوانا اف کرمن هان چاوا تیوگو هست اف جی چاوا جیان دکن با آوائه کی مشخور ده هندر رووین مروان ده کرمن تایی و کرمن لولهی ده کرد جیان دکن ده هندر رووین زراوین مروان چاوا تیوگو هستن اف چاوا تیوگو هستن دما گو مروف سبزی نپاقش بخواه یان آوان نپاقش و یان دما گو زاروک درم با آخی دلیزن هیکی وان کرمین لولهی دمینن تمنکی دمکی مزن ده دمینن تشتک بیناید ناوی آخری دما زاروک بی آخی دلیزه و ودگره مالی دسته خواناشو دخده وی خوده او هیک کدوی نادی کتنری گدیده بس کو هيك كتنري قداي جغواشين قداي قاشري وهيكي دفتقه او كرمك بچوك جدرت كذا اف كرما هات همري روفي زراوي مروفانه درباسي ديواري دبه او بخوينير درباسي كذا بارش دبه ودل بره دناف خوينيره درباسي دل دبه ودرباسي بشان دبه همري بشان ده دور ده روجات دمينه دوان ده روجات بس گهاشت دکوه ایجا بوریا بهندانه ده داقورتا که ده یا بزنگلور که ده یا وی مروف بکخه وی کرمی درخه درفه یان دبلعینا وی تکوه وگر گدایاوی و دهندره روویه ده وی ایجا ببه کرمک گهاشتی اولورده وی بکرمکی دن را وی هیکا چیکن ده کرمین تایی ده نيرو ميت نبون دخلك عاد لبت هبون
لێ کورمێن لولەیی یê nêr heye û yê mê heye. Çawa ev tê cuda kirin? Bes got ê nêr û ê mê got hêkên bergirtî çêbûn a nêr dimire, a mê terê dimîne û ca jiyana xwe wilo berdewam dike. Kurmê erdê. Kurmê erdê em tev de dizanin kurmê erdê li ku de hene. Dema gomdirin bin dara dikolin ev carekê dinerin kurmên wilo bi ser sorayî vene giş xelekin laşê wa jî serî pêk tê û xelekin di pêşî de hene û anûs. Ev xelekên pê û çawan e nêr û mê ne. Dema got bixwazin xwe pir bikin di kurm tên berova jî hev disekinin. Bes berova jî hev sekinîn şaneyê xwe bi hev diguherin. Ev şaneyê nêr dide vê a di şaneya nêr dide vê ji bo got hêkê bergirtî çê bibe û ew hêkê bergirtî di nav axê de datînin piştî demekê ew hêk. Çi jê derdikevin? Kurmên biçûk. Çawa tîmar dibe kurmê erdê? Ser bermahiyên ser ê şînatî û ên lawiran. Dema got ê şînatî û ê lawiran nemînin heriyê dixwe ji bo got tîmara pişaftî di nav vê axê de jê sûd bigire. Ev kurmê erdê bû. Em gelekî sûdêş kurmê erdê digirin. Çi sûdên jê digirin? Axê siz dike, dema got kola siz dike, dihêlê ax bihindana axê çê bibe û axê siz dike. Çawa em ê xwe biparêzin ji kurmê tayî û lûleyî? Goştê paqij bikirin, baş bikelînin, sebzeyan xweşik paqijkin, xwarinan paqij bixwin, ava paqij vexwin û destê xwe zarok divê hertin bişo piştî destavê gelekî ji bo got kurim hebin dibin nenûkê wan de ji bo got bên şûştin û herin. Anha em gîhan şaxa çaran, şaxa pirpêyan. Şaxa pirpêyan. Şaxa pirpêyan, şaxa herî mezin di nav qiralgeha lawiran de ye. Sê ribê qiralgeha lawiran pirpey ne. Pirpeyan gelek in. Li kur dijîn. Di hemû deverê dijîn. Di kur bixwaze dijîn. Li hewayê dijîn, li bejahiyê dijîn, di nav avê dijîn. Ev pirpey, ew jî me got çinin lawirin bêhestî ne û li ser teşeya wa laşê wan çawa ye? Laşê wan ji serî pêk tê, serî, sing û zik. Ev laşê pirpeyan. Ev kêzik, avaha a kulî kulî ye. Ji bala xwe bidnêş çi pêk tê? Ji serî û sing, di singê de diling hene û ji zik pê tê. Ev laşê wa. Ser çi tîmar dibin? Tîmar dibin ser lawirên ên ji wan çûktir. Yan tîmar dibin li ser şînatiyan. û li gorî tîmarbûna wan devê wan li gorî tîmarbûna wan e hin ji wan mijokin weke devê perperîkê. Ev cihê golê dijîn û tîmarbûna wan. Çawa xwe pir dikin? Pir dibin bi di şêweyan. Pirbûna wan bi peresana tam û peresana kêm. Peresana tam çawa? Va qonaxa re derbas dibe. Ev hêka bergirtî ye. Hêk. Ev hêk bergirtî ye. Ev hêk piştî 5 rojan, 5 roj dibe çi? Dibe kurmik. Ev kurmek piştî demekê piştî got tîmar dibe xwe têr tîmar dike li ser pelê daran çiş xwar çê dike? Qapûş. Qapûşekê li dora xwe çê dike. Ev qalikê har ava got qapûş. Di hindirê vê qapûşê dimîne heta got tê gihaştin digihêje dibe kêzik. Ev divirde îca derdikeve ev qapûşka me ve dibe û çi jê derdikeve?
پەرپەریکێک نەگەلێکی مەزن. پشتی وێ بدەمەکێ ئەف پەرپەریک مەزن دەبێ و ژمەرە پەرپەریکێکی تام ددمە. پشترە جا هێکا دکە و جا هێکا بەرگرتی پشتی پێنج ڕۆژان دبە کورمک. ئەف کورمک قاپوش کێلڤر قاپوش پشتی وێنە ئەف قاپوش دفەتقە پەرپەریکەک ژێ دەردکەوە دوورە پەرپەریکا مەمەزن دبە. ئەف پەرەسانە تام ژێر تێگوتن. پەرەسانە کێم بالا خۆ بدنێ وەکە جەم کولی. پەرەسانە کێم وەکە لە جەم کولی هێکا بەرگرتی. ئەف هێکا کولی ئا بەرگرتی هێک دبە چێ؟ دبە نە کولیەک تامە بچووچکە. هین باسکێوی چێ نەبوونە بێ باسکە. پشتی گۆمەزن دبە چ ددمە؟ کولیەک ساغ کولیەک مەزن باسکێ چێ دبن. ئەف کولی ئیجا هێکێ ددە و هاولۆ. ئەف ژێر دبێژن پەرەسانە نەتام. ئەڤانە پێرپەیان ناسکێ بێ پرپە چاوا خۆ پڕ دکە بدە شێوەیان بە پەرەسانە تام و پەرەسانە کێم. پەرەسانە تام مینا چێ؟ مینا پەرپەریکێ. پەرەسانە کێم مینا کولی. ئەم سوودێ ژڤا پرپەیان دگرن دچ دە دبەرگرتنێ دە وەگۆ ئەم دزانن گۆ نەژمت منیکا بە نەژمێشێ هنگێ بە نەژ کێزیکا بە بەرگرتن چێ نابێ. شیناتینە بەرگرتناوە تۆزبووناوە بچ چێ دبە بڤە پرپەیان چێ دبێ. هەروەها ئەم ئالی ئابووریژی ئەم سوودێ ژوا دگرن مێشێ هنگێ ئەم هنگێ دەرمان و dibin tîmar jî ji masiyan re û ji hin lawirin dirin. Ev pirpe bû. Pirpeya bû. Şaxa pirpeya. An heme şaxa pirpeya dawî kir em ê derbasî nermikan bibin. Şaxa nermikan. Ji navê wê xuya ye gavam dibêm nermik. Ev tê wateya got gewdeyê wê nerm e. Di nav vê şaxa nermikan de li kur jiyan dikin di nav avên şor de di avê şêrîn de û di bejayê hezî di jiyan dikin nermik. Nermik di nav lawirên bêhestî de di nermikan de heye lawirê herî mezin. Ê heştpe sala 2030 de yeke dîtin giraniya wî 500 kîlo bû û dirêjbûna wîna digiha 10 metr wa. Lawirên ê bêhestî şaxa nermikan avayan me got li kurdijîn lê nav avên şor avên şêrîn û bejahiyê de. Mînak li ser wa heştpe û pêçok. Em ê îro mînaka xwe bi pêçokê derbas bikin. Pêçok ji çi pêk tê? Pêçok em giş zanin bêlkur jiyan dike, em dema buharê de em dirin nav dara, nav giyayê, em wana dibînin. Pêçok di nav werzan de jiyan dikin, nav daran. Pêçok me got li nav bexçeya jiyan dike. Gewdeyê wê ji çi pêk tê? Ji qaqilk. Qaqilkekî piraniya xwe kilse li ser pişta pêçokê ye. û ji serî çar pelemêşên di serê pêçokê de heye di do dirêjin û ew ji bo venerînê ne û di do jî li binî ne ji bo bêhnê û ji bo rêya li pêşiya xwe pê nas bike.
و di serê wê na de dev heye. Devê pêçokê çawa ye, lê vawênî jor qateke kîtînî pê ve ye û çawa ye weke keşkîşê ye. Ji bo got karibe pê bixwe. û ling li cem heye, lingek li cem heye, lingê wê na jî lingekî masûlkeyî ye di bin zik de ye. Çawa tevgera xwe dike, ew pir hêdî hêdî dimeşe, di saetekê de 45 metr wa tenê dimeşe. Ev masûlkeya wê gava diçe hev û ji hev gava got diçe hev bi pêş vedire. Çawa bi pêş vedire? Di devê wê na de di bin lêva wê na de guvaşeyekê davêje wilo dihêle li pêşî got bişemite. Dema got pêçok dimeşe tibdû didnere weke avekê bi dû de ye. Evaya ji bo got xweşkayî bişemite dema got dimeşe. Pêçok li ser çi tîmar dibe? Li ser giyayê, li ser şînatiyan tîmar dibe. Çawa pir yan li ser fêkiyan gelekî ji frêzê hez dike, pirbûna wê çawa ye ew bixwe nêr û mê ye ya ew bixwe hêka bergirtî ew di nava xwe de çê dike. Vekî şaneyê nêr jî li cem hene û şaneyê mê jî li cem hene. Yan ew û di pêçok tên beramberî hev û bi hevdû dûguherin. Ev şaneyê nêr di devê û ev şaneya nêr dide ava de. Dema ku hêka bergirtî çê dibe, ew hêkê xwe dixe nava axê de. û di nava axê de dimîne heta ku pêçoyên biçûk jê derdikevin. Pêçok di dema zivistanê de çawa xwe diparêze, dikeve hundirê wî qalîkê xwe de û heyberekî datîne li ser ji bo got xwe biparêze ji zivistanê û ji sermê. Piştî got merc û jiyan guncav dibe, wê heyberekê hildiberîne, wê qaqilka xwe dipêşivîne û piştre qalîkekî neh ji xwe re çê dike û jiyana xwe berdewam dike. Ev nermikbûn. Ev nermikbûn pêçok hin ji wan va pêçokan dikin xwarin ji xwe re sûdê jê digirin. û bimînin di xweşiyê de û saeta we xweş.